Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe wextê însanek dimirê, tirba wî ya dibe baxçek ji baxçê cennetê ya jî dibe çiqûrek ji çiqûrê cehnemê. İnsan wextê ku dimirê eger emelê wî qenc bê, tirba wî lê fereh dibe û di wê tirbê de di kêf û lezzetê de ya. Ema wextê xerab bê, ne baş bê, tirba wî lê tê hev, ev her du milê wî di hev re derbas dibin, parsûyê wî di hev de derbas dibin û tirba wî dibe çiqûrek çiqûrê cehnemê, agir dikeviyê de heta roja qiyametê ew însan wê eziyetê dikişênê. Vê ji hîkayeya dibe pêxemberek di ber mezelekî re derbas bûye, li kêlika mezel meyizandiye ku ew însan 1000 salî miriye. Gotiye xwezî min ev însan dîtibane, ka vêga halê wî çawa ye, çawa mir, ev 1000 salî di tirbê de çi dike, gotiye xwezî min dîtibane. Dibe Xwedê Azze ve Celle wî mirî ji tirbê derdixe tênê qarşê wî pêxemberî. Dibe ew pêxember jê dipirsê, dibe tu çawa mirî û vêga tu tirbê de çi dike? Dibe pêxemberê Xwedê, dibe wela ez însanekî köylî bûm, gundî bûm. Dibe ez û pîreka xwe çûbûne nav erdê xwe, me di nav erdê xwe de îş û kar dikir, dibe bû nîvro, min gote xanima xwe, got min got kate xwarinek ji me re aniye, got na wela min xwarin neaniye. Got min got hermet, di binê vê tavê de dibînê em vî qasî dişixulin, em birçîne, here malê, xwarinê ji min re bêne û were. Dibe pîreka min çû malê, dibe min jî îşê xwe dewam kir, dibe meyzan wilo êşek kete sînga min de, dibe elwêdê reb ket min erdê. Dibe ez ket min erdê, piştî zamanekî pîreka min hat, wextê çav min kir, dibe sifre avêt û dibe hat wilo tep li nigê xwe xistin û li sînga min xist û got hewara û qîr dan. Dibe însan hatin got herme çi bûye, gola zilamê min rehmet kiriye. Dibe tabî min nizanîbû ku ez mirime, dibe min çiqa gazî pîreka xwe dikir, pîreka min dengê min nedikir. Ema min dengê wê dikir. Dibe min anîn, ez şûştim, ez kefen kirim, ser min li mêj kirin û min defin kirin. Dibe piştî ku min defin kirin, dibe însan ser min çûn, dibe meyzan wilo tirba min fereh bû, fereh bû, fereh bû û ji qarşî ve dibe meyzan keçik wilo xweşik û tepsîkek ser serê wê û miherkine wilo distû wê de bûn, parlamîş dibûn, hingî miherkê wê xweşik bûn. Dibe wextê ku nêzî min bû, dilêm bijiya wê keçikê û wa miherka. Dibe min destê xwe avête wa miherka, dibe ew miherk ji stûyê wê ketin. Dibe wê jî sifra xwe danî û xwe tewand, bi dest daneheva wa miherka kir, dibe min jî alî wê kir, dibe wilo me lev meyizand û ew miherk me dane hevdî, vêga te bakire min, min dev jê berda ez hatime ba te. Yanî ew 1000 salî ye ku wa miherka dine hevdî, ema ew miherk xilas nabin, yanî ew 1000 sal weke ku kêlîkek derbas bûbê, weke ku saetek nîvro derbas bûbê, hewqasî zamanekî kinj ware derbas bûye. Vêce însan wê di wê tirbê de çawa dixweşiyê demênê, ê gereke ew însan emelê salih bike. Xwedê Azze ve Celle dibe wel asri innel insane lefî xusr. Dibe ez sûn dixwim bi zaman. Çiqa însanê ku hene di zararê de ne. Yanî însan emrê xwe derbas dike, emrê xwe xilas dike, ama ew însan tik qazancê elde etmiş nake. Ew însan di zararê de ye. Ama Xwedê Azze ve Celle dibe illellezîne amenû ve amilussalihat. Ama ew însanê ku îman anîne û emelê salih kirine, tiştê qenc kirine, tiştê baş kirine. Ve tewasew bil heqî ve tewasew bis sebrî. Ew însanê ku wesiyeta heqiyê lev kirina û wesiyeta sebrê lev kirina. Eger di însanekî de ev her çar ozellik hebin, wî însanî kar kiriye. Wextê îmana wî bi Xwedê temam bê. Wextê emelê wî salih bê. Wextê daîma xebera qenc, wesiyeta qenc li însana bike û wextê însana kul û derdek jî kişand, herê wesiyeta sebrê li wa bike, Xwedê Ezze we Celle dibê vîna kar kiriye, ji xeynî va vîna, yanî ji xeynî vayê ku va tişta dikin, teva zerar kiriye. Ji ber wilo însanê misilman gereke xwe qenc bike. Wextê ku xwe xwe qenc bike, Xwedê Ezze we Celle jî wê nîmetê xwe li serê zêde ke. Di zemanê Hezretî Mûsa de gêncek hatiye ba Hezretî Mûsa gotiye pêxemberê Xwedê, gotiye welleh vê feqîriyê ez perîşan kirim, malbata min perîşan kir, aîla min perîşan kir. Ka diakê ji Rebbê xwe re bike, bere Xwedê Ezze we Celle malekî bidê me, milkekî bidê me, zengînîkê bidê me, em ji vê feqîriyê xilas bin. Vije dibê Hezretî Mûsa jê re got, Go ma ez gêncîtiya te de ji bo gêncîtiya te dua bikim yan ji bo îxtiyariya te? Yanî bere Xwedê Eze we Celle vî malî di gêncîtî de bidê te yoxsa di îxtiyarî de bidê te? Dibê wî gêncî duşunmîş kir, go pêxemberê Xwedê, go wextê ez îxtiyar bûm ez ê çikime ji mal. Go bere Xwedê Ezze we Celle bi xortanî, bi ciwanî mal bidê min, da ez te'mekê jê bikim. Vije dibê Hezretî Mûsa dua kir, go ya Rebbî di xortaniya vî gêncî de tu mal û milkekî zehf bidiyê de, Dibêje re wextê dua kir, Xwedê Ezze we Celle dua wî qebûl kir, dibe ew genc zengîn bû, zengîn bû, malê wî zehf bû, dibe bû zengînê wî welatî. Ema dibe gencekî wilo bû, dibe malê xwe tev di xêr û xêrata de xerc dikir. Yanî însanekî feqîr bana xanî jê re çêdikir, ê go bî bana yardim bi re dikir, sêwî di wî welatî de hebana alî wa dikir, yanî malên xwe di riya Xwedê de xerc dikir. Yanî wê zengîniyê wî qure nekir, wê zengîniyê wî xera nekir, wê zengîniyê wî ediland, bêhtir xêr û xêrat kirin. Vêca dibê wextê ku îxtiyar bû, Xwedê Ezze we Celle ew mal jê nestand. Hezretî Mûsa dua kir, got, Ya Rabbî, got me jê re got, got me got tê bi xortanî zengîn bê, ema wextê got tu îxtiyar bûyî, tê careke dî vegerê feqîriya berê. Ya Rabbî, di gotina te de xîlaf çê nabê. Çima ev însan feqîr neket? Dibê Xwedê Ezze we Celle got, Ya Mûsa, got ev gênc hingî însanekî baş bû. Ew mal di riya Xwedê de xerc kir. Min heya kir ku ez wî malî jê bistênim. Yanî ew mal ew xort xera nekir. Ew xort bi ser xwe ve neçû. Nebû Fîr'ewn, nebû Nemrûd, nebû Qarûn. Ew mal di riya Xwedê de xerc kir, ji ber wilo min ew mal jê nestand. Ê Xwedê Ezze we Celle di Qur'anê de jî dibêje, Dibe eger hûn şukrê min bikin, ez ê nîmetê xwe li ser we zêde kim. Însanê musulman wextê ku Xwedê Ezze we Celle keremek pê re kir, nîmetek lê kir, gereke wî malî ne ji xwe bibînê. Bê ev dana Xwedê ya, Xwedê daye min. Eger ji xwe bibînê, wê ser xwe ve çê. Fîrewn wextê ku Xwedê mal dayê, meqam dayê, derkete qarşê însana ku ez Rebbê we yî mezin im. Ku gerek hûn îbadetê ji min re bikin, çima en guçliyê we, en zengînê we ez im. Ema eger zanîbane ku ew mal û ew milk ji Xwedê hatiye û şikrê Xwedê kiribane, wî Xwedê Ezze we Celle nîmet lê zêde kê. Pekî ser xwe ve çû, çi bû? Xwedê Ezze we Celle mal û milkê wî, meqamê wî hemî jê stand û di behrê de çi bû? Xeniqî. Vêje însanê musulman gereke wextê Xwedê Ezze we Celle nîmetek lê kir, gereke ji wî nîmetî re şukur bike. Xwedê Ezze we Celle dibê gelek însan hene wextê ku em nîmetê li wa dikin, dibê ji bo ku em qenc bûn Xwedê da me. Halbûkî Xwedê Ezze we Celle ew mal û milk û meqam danê ji bo ku wî îmtîhan bike. Dibe eynî însan wextê Xwedê Ezze we Celle jê distênê, dibe ya Rebbî ma min çi kiribû te min anî vî halî? Halbûkî Xwedê Ezze we Celle dibe sebeba wê çi ye? Dibe te rojekê guh neda feqîrekî. Te teşwîqa însanekî ser feqîr û mîskînekî nekir. Te destê xwe ser yetîmekî re nebir. Te pîreke bî, te rojekê rehm lê nekir. Û te hingî hijmal kir, hijmal kir, te nego helal e, heram e, hema te go bere were û qasa min tijî bibê, ê tu bi vê niyetê wextê go tu hereket bikê, wî çaxî Xwedê Eze we Celle wê te ênê xwarê, wê wî malî, wî mulkî ji te stênê. Îca ji ber wilo însanê misilman wextê Xwedê Ezze we Celle nîmet lê kir gereke şikurê Xwedê bike. Wextê Xwedê Ezze we Celle ew mal û ew milk jê stand gereke sebra Xwedê bike, gereke sebrê bikişênê. Wextê însan wilo bê wê li vê dinyayê jî gihê mirada xwe û wê li axretê jî wextê ku mir jî wê tirbê de jî gihê mirada xwe. Vêje ji ber wilo Xwedê Ezze we Celle dibê le în şekertum le ezîdennekum. Eger hûn şukrê nîmetê Rebbê xwe bikin wê Xwedê Ezze we Celle wî nîmetî li we zêde kê. Ema wextê hûn şukrê Rebbê xwe nekin, şukrê nîmetê Rebbê xwe nekin wî çaxî Xwedê Ezze we Celle wê bela û musîbeta bi ser we de şiyênê hûn ê li çokê xwe xin Ema ew jî feyde nade însan. Wêje ji ber wilo gelî misilmana, însanê misilman gereke niyeta xwe xalis bike. Pêxemberê me aleyhîsselam dibê niyetul mu'mînî xeyrun min emelihî, dibê niyeta misilmanî ji emelê wî bi xêrtir e. Însan carna di dilê xwe de derbas dike, dibê wela xwezî malê min hebana ku min di xêrê de dabana. Ê jê re xêr tê yazkirin. Ya de dibe xwezî min alî cîranê xwe kiribana, min alî gundiyê xwe kiribana, min alî mihela xwe kiribana, ew niyeta wî xalis ji emelê wî jî bi xêrtir e. Bije însan wextê Xwedê Ezze we Celle mal û milk dayê de gereke li gora wî mal û milkî comerdiyê bike, danê bike. Ti li însan nadimeyzênê, mesela 10,000 weraqê wî hene, 100 weraqê xêr didê. Tê meyzênê 100,000 gelira wî hat, dîsa 10 weraqat dê. Tê mezê trilyonê wî hene, dîsa 10 weraqat dê. Halbûkî însan wextê xêrekê bike, gereke ew xêr wî biêşênê. Xwedê Ezze we Celle dibê yek ji ozelikê misilmana welew kî hij malê xwe dikin ema ji boy hubba Xwedê, ji boy ku hij Xwedê dikin wî malî di riya Xwedê de didin. Însanê misilman jî wextê ku malê wî zêde bû gereke xêra wî jî zêde bibê. Yanî carna mesela em bêjin em di apartmanê de ne, maleke cîranê me heye feqîr e, şepirze ye, zistanî xaniyê wî av mesela dikişênê, ritûbetlî ye, ew zengîn karê xaniyê wî sifirden çê bike bê bere xêran bê. Trilyonek lê çû bere trilyonek lê herê. Ama tê meyzênê tasek şorbe ji cîranê xwe re şiyand. Tê meyzênê kevnokê xwe ji cîranê xwe re şiyand. Tê meyzênê şebeş û petîxê wî ku li malê nerm bûne artiq nema têne xwarin ji cîranê xwe re şiyand. Wextê xeber jî didê dibê wela ez cîranê xwe re zehf qenc im, em jev re zehf qenc in. Wextê xêr û xêrateke me çêdibê em jê re dişiyênin. Ê te ereba sifir devê dêriyê te ya, xaniyê te luks e, malê te zehf e, trilyonê te zehf in, ema tu nikarê çend qurûşa bidê wî misilmanî ku tu wî jî ji wî halê zor xilas bikê, tu bê wela cîranê min e, bere ev cîranê min jî bi min re bi hawa bikevê. Wextê tu li tarîxa berê dimeyzênê, misilman jev re merhemetlî bûn, şefqetlî bûn. Dibê cîranek hatiye mala cîranekî, gotiye cîran wela 4000 dîrhem deynê min hene, got bi te re hebin, te dabane min, ew deynê xwe dabane, deyndar bela xwe ji min navekin. Dibe hema cih de çûye 4000 dîrhem aniye û daye cîranê xwe, dibe wextê dêrî girtiye hatiye hundir û pîrekayî meyzandiye ku hêstir ji çavî tên. Gotiye çima tu digirî? Gotiye wela cîranê min 4000 dîrhem deynê wî hebûn, hat ji min xwest, ez ji bo wilo digirîm. Yanî got ji bo ku te pere danê tu digirî? Got na. Got çima cîranê min e, çima ez bi halê wî nizanim. Heta ku tê devê dêriyê min. Ne hê nehatî devê dêriyê min, hê şermkar nebû. Got hat însan me çê ber dêriyê însanekî, însan eyb dike, fêt dike. Dibê beriya ku ew werê devê dêriyê min gerek em zanîbana ku deynê wî hene, heya min ji halê wî hebana ku min deynê wî dabana. İşte Musulmanê berê hewqasî hassas bûn. Ema wextê em Musulmanê vêga dimeyzênin, em te hassasiyetê di wa de nabînin, em sadece wextê we'za dikin, em Musulmanê kitêbê dimeyzênin. Yani em kitabekê dixwînin, ew Musulmanê berê bê çawa dikirin, çi dikirin, em behsa wa dikin, ema di zemanê xwe de örnekê me hingî hindik in, yekî ku em behsa wî bikin tune ya. Ji ber wilo însan wilo li musulmantiyê germ nabin. Vêca musulman gereke şiyar bibin, dev ji vî ehlaqê xwe yê pîs berdin, vegerine ehlaqê Quranê, vegerine ehlaqê sunnetê, vegerine ehlaqê însanê berê, bê wa însana, wa sehabiya, wa tabiîna çilo hereket kiriye, gereke em jî wê hereketê bikin, da dilê me jî xweş bibe, da hizûra me jî çêbibe, da keyfxweşiya me jî çêbibe, da em hijev bikin. Wextê em rehmê lev nekin, em kesinlikle hijev nakin û wextê em mirin jî tirbê de ew zebanî wê mezreba li serê me xin, wê tirba me tev bê agir, em ê bê ay way, ema ew ay waya me feyde nadê me. Vêje Xwedê Ezze we Celle wextê ku em mirin tirba me bixê bexçek ji bexçê cennetê. Xwedê Ezze we Celle me bigerêne ji însanê qenc, însanê baş, ji wa însanê ku ehlaqê wa ehlaqê Îslamê ya. Û Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me xweş bike, hefza me ji agirê cehenemê bike. Xwedê Ezze we Celle me ef û mexfîret bike, ciyê me teva bixê cennet. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.